Amerîka dibêje grûpên çekdar yên ser bi Îranê ve êrişî navenda Konîko ya hêzên Amerîkî li Rojhilatê Furatê kirine, navendeke rahênanê ye ser bi hevpeymaniya navdewletî ve ye, lê yek ji bingehên gelekî girîng yên hêzên Amerîkî û hêzên hevpeymanan e. Konîko li Rojhilatê Sûriyê ye, yek ji zeviyên girîng yên gazê ye, gazeke gelekî zêde li wê derê heye, li teneşta wê jî zeviyên Heqil Umer hene, ew jî zeviyekî dewlemend e bi petrolê. Hêzên hevpeymanan ji wir jî li wê derê jî bi cî bûne, grûpên ser bi Êranê ve jî ji van navçeyên ku li ser nexşeyê diyar e êrişî hêzên hevpeymanan dikin, topbaran dikin, bombebaran dikin. Amerîka jî dibêje ew neçar in ku bersiva wan êrişan bidin. Grûpên ne Sûrî yên ku Êran piştgiriya wan dike lê li Sûriyê ne çi grûp in? Heta niha tu amareke fermî ya wan çekdaran nehatiye belavkirin, lê li gorî pêşbîniyan hejmara wan di navbera 15 heta 20 hezar çekdaran de ye ser bi Êranê ve ne. Lê grûpên herî çekdar kîjan grûp in? Yek ji wan Hizbullaha Libnanê ye, çekdarên wê jî li gundewarê Humsê heta Xûta Rojava şer kirine. Beşek ji çekdarên wê li Dêrezorê ne, bi taybetî jî li ser sînorê di navbera Iraq û Sûriyê de ne li aliyê Ebû Kemal in. Yek grûpeke din jî heye El Muqaweme El Îslamiyê li Azerbaycanê ev navê wê ye ku bi Hûsiyan tên naskirin yan jî Hûsiyûn tên naskirin. Ew sala 2016 hatiye damezrandin. Armanca wan jî li gor ku dibêjin şerê tundrewan e li Sûrî. Grûpeke din jî heye Lîwa El Fatimiyûn ji şîeyên Efxanî pêk tê li Sûriyê ne. Derdora 3000 çekdarên wê hene, li ku derê hene ewana? Li Der'a hene, li Tedmur hene, Helebe, Dêrezorê ne, li wê derê cî bûne. Lîwaeke din ya çekdaran jî heye ku Îran piştgiriya wan dike, Zenûbiyûn. Sala 2015 hatiye damezrandin, ji Fatimiyûn cuda bûye, ji xwe re hesab bikin. Hemû jî şîe ne, şîeyên Pakistanî ne evên ku min ji we re gotin, kî fermandarê wan e? Hec Heyder e. Hec Heyder lîwaê wê fermandarê ye. Grûpên Heşda Şebî jî li wê derê hene. Meselen grûpa Ebû Fadil Ebbas li Seyd Zêneb e, li Cermanê ye, li Til e û li gundewarê Şamê dimînin. Êran alîkarê wan dike. Ketîbeyên Îmam Elî hene, ew jî ser bi Heşda Şebî ve ne, ew jî li Sehra a li derdora Şamê bi cî bûne. Grûpeke din jî heye jê re dibêjin Nuceba. Yek ji grûpên herî mezin yên Heşda Şebî ye li Sûriyê, Ketîbeya Seyid Suheyda û Hereket El Abdal li Badiyê li wê derê çalak in. Grûpeke din jî heye ji Iraqê çûne, Hizbullaha Iraqê ye, Esaîb Ehl El Heq in, Lîwa Îmam Husên in û Husên hêzên Muhammed Baqir El Sadr in, ev jî li Şamê hene. Ev grûpên ku min ji we re behs kirin hemû li Sûriyê ne, Îran alîkariya wan dike, piştgiriya wan dike, hemû grûpên tundrew in yanî yên gelekî metirsîdar in.